Projeke yekî kercosî wê herî êzinga. Kirê xwe amade dike û diçe. Êzingê xwe amade dike û kirê xwe re bar dike lê belê kerê wî jê xwe nalabite. Dike neke kerê wî qeyde nayê. Zilamê kercosî jî diqeherê xençera xwe derdixê û kerê xwe dikuje dûrde. Dibe êvar vedigere malê. Bi şev ji xwe re difikire êzingê wî li çiyê man. Dibe sibeh dirajê kerê cîranê xwe û diçê çiye. Êzinga li kerê bar dike lê belê ev ker jî cihê xwe nalabite. Lê dixê wî dikişkişênê lê dîsa ker nayê. Diqeherê û ji kerê re dibêje. Law min doho yek ji we kuşt. Zû bimeşe!